Abdüselam, partiyen Bakurê Kurdistanê çi dibêjin? Helwîsta wan çi ye di derbarê ku PKK Kongreya Xweldar xistiye hê encam ranegihandiye û naxên dahatî divê bi çawayî bêna derbazkirin? Belê Dildar bêguman piştî darxistina Kongreya Donzemîniya PKK ku hate eşkêrekirin bêguman karvedan gelekin atmosferekî pir êrenî heye ser torên civakî li Sûkal, bazaran, qehwexaneyan berdewam ev mijartê niqaşkirin gelo di encamê da yê çi derê weke xelkê weke Raya Giştî nêrîna partiyên Kurdî jî bêguman bi salan e li ser meseleya şerê çekdarî gelekî cewazin ew berdewam li dijî vî şerê bûn. Niha cîgirê Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Kekcano Amedîl gelmine ez ê wan pirsê te ji min kir arasteyê mamostekî mamoste spas ji bo vî derfetê. Dixwazim vî bizanim piştî we bihîst ku PKK Kongreya Xweldar xistiye egerê ku encama çekberdanê rawestîna pêçûnan ji vî kongreyê derê hûn viya çawa şîrove dikin nêrîna we ewil yani qasî em dibînin di medya PKK'da medya devletê da şî û medya civakî da şî tiştê em dişopînin hê tiştekî zelal nediyare Kongreya xwe dibêje kiriye lê encamê wî daxuyanî û deklarasyona wî bê Raya Giştî re natibe parvekirin divê me vana bibîne li ser wî nîrxandin û şîroveyên nû bike bi rastî em dibêjin çekberdan ya şîdeta heta niha ji 2000 vir da zirarekî mezin da milletê me di şerê xendeke da trajedî û travmayê mezin ve civatê dîtin ev jî de xuya kirin divê siyasetekî sivîl derkeve ortê lê ev siyaseta sivîl bi axilê Kurdî pêwîst e ne bi daxwazên dewletê dewlet ser Kurda ferz bike bê were teslim bibin em îro li devê berdevkên dewletê dinêrin diyalog û daxwazên wan tiştên ji Kurda dixwazin dibêjin bi tevahî werin teslim bibin pêşa rojê da em ê tiştekî bidin lê ew çi ye ev 3 sal berê jî di dema Lozanê da û piştî Lozanê aynî tiş Kurda re gotin werin di parlamentoyê de cilûbergê Kurdî li xwe bi Kurdî biafin heta navê wan mebûsên Kurdistanê bûn Êlazistanê bûn vesaire lê piştî peyama Lozanê xat qebûl kirin siyaseta red înkar û îmhayê dest pê kir gumana me ew e kî ev devlet dîsa bi vî awayî Kurda bixapîne lê dunya hatiye guhertin 3 sal berê dunyakî cuda bû derfetên cuda hebûn destê Kurda da îro bi awekî dineye em dibînin li başûrê Kurdistanê statûyekî heye dewletekî federal li wê çêbiye îrada milletê Kurd kêm zêde xwedî sazî û dezgehên xwe li Rojavayê Kurdistanê dîsa nav Kurdan da yekrêziyekî gavên nêrênî hatin avêtin ev vana hêviyê me xurt dikin em ev 5 sal siyasetekî ser şîdetê û çêkan tê meşandin civat wek wesayet bin siyaseta desthilata bin bandora da xuda eştiye em dibin ev bandor beş kessin siyaset rêlber siyaseta sivîl ve vekirine wê baştir be îro dema ku em retorîka partiya desthilata siyaseta Kurdî dike demê din hêrin atmosferekî gelekî erênî heye hûn berawurt bikin ku bi retorîka desthilata yan jî dewletê re hûn çawa didin berhevdû dewlet meselê çawa din hêre li van gavên ku tê avîtin siyaseta serdest ya Kurd çawa lê din hêre çi cudahiyeke yan jî weke yani divir da devlet pir zêde erenî pozitif tiştekî nade xuya kirin dibe hûn çekaberdin em ê tiştekî bikin lê siyaseta desthilatdarî yani bi rastî retoriya wan zimanê wan û hewldanê wan em dinêrin ew jî li gor dewletê tiştekî dizî heye wek peymanekî nav wan da hebe lê em şa ji wan dipirsin yekser dibêjin kî ka çi ye ev proje xwe parve bikin ev şi paradigmaya ku Bahçeli û Erdoğan ew dikir Abdullah Öcalan şi pişkiriya vê paradigmayê dike ev çi ye ka ji me re bêjin ki zelal ve milletê Kurd zan be
dibêjin em nizanin naveroka wî çi ye bi çi awaya lê em bêhêvîne tiştekî merv nizan ve jê hêvî bike yani ev jî paradoksekî mezin e lê dîsa jê em hêvî dikin bi rastî axlê Kurdî desthilatê bibe û rêl ber siyaseta Kurdî ve ev siyaseta desthilatar jî vegere ser normên Kurdî daxwazên Kurdî. Ya wiha bipirsim eger hatu ku PKK bi rastî encamê dema eşkere kirin ew biryara xwe fesakirine hatibe girtin û çek bi giştî ji rojevê derketin. Ji îro şundal gor pêşbîniya we yê çi bibe yan jî divê çi bibe bendewarî we çi ne hûn jî wekî siyasetmedarekî Kurd. Yani PKK dibe mervnaz bike PKK wek devletekî heremê bihêz û qewet e. Sermaya wê çekê wê îsparata wê bi bingeha xwe li gelek devletan bandora wê heye. Ev guhertin demekî dûr û dirêj dixwaze. Eger PKK dev çek berde û xwe şî bike divê diwarê siyasetê de ev binge û ew girsaya xwe ew ê çawa biguherîne û bike kanalizasyona ew ke sivîl siyasetê. Divir da guman û şikeme hene bi rastî zehmetî ew ê gelek derkevin. Di nav PKK da jî û devletên ser PKK heta îro desthilatar bûn û bandora wan ser PKK bû. Bi taybetî hinî devletê Avrupa hene, İran e, Iraq e, Sûriye ye vana jî zû zûtir û devleta Tirkiye jî Kemalîst bi rastî naxwazin şerê îro nakokê di nav devleta Tirkiye de heye. Her du alî li hemberê evin ew jî li ser Kurda û ser PKK hesabê xwe dikin. Divir da siyaseta Kurda wê çawe em hêvî dikin bi rastî Kurdên netewperwer niştimanî de fikirin daxwazên millî tînin divê vana rojekî zûtirî neziye bibin diwarê hevkarîn an jî yekirtî îttifaqên Kurdî da bên cem hev daxwazên Kurdî bînin rojevê. Gavên pêwîst çi ne jî îro şunda hûn li bendê ne ku desthilat hikûmet yan jî dewlet çi bike ku rêl ber wan jî ku gumanê we weregir. Pir hêsanî devlet kare îro sistema komara Tirkiye jî vê rê dide. Erdoğan kare bi desthilatariya xwe bi qararnamekî bêjim van kesên di zindanan de hemû zindanandan berdin. İnsanê nexweş hene mafê milletê Kurd ew mafên ji milletbûnê tên di qanûna bingehîn de bijî bikin. çi ne Mafên ji milletbûnê tên hemû ma ziman bigire mafê perwerdê ye mafê rêxistinbûnê ye mafê xwe îfadekirinê ye navên Kurdî ne berê li bajar û naverok û gundabûn vana ew bikin û bi navê partiyên Kurdistanî ya saziyê Kurdistanî xwe bi rêxistin bikin. Îro gelek astengê hene hukûqa îroyîn gere bê guhertin qanûna bingehîn ya îroyîn divê çar madde pêşîn ji xwe nayên münaqeşekirin çar madde ser tunevekirina milletê Kurd hatiye nivîsandin. Eger ev qanûn li wê derê bisekine wê tê wê watê tu mafekî Kurda tuneye. Ji bo wî divê pêşî devlet gav bavêje. PKK digotin heta na çek desadaya şer dike terore em gav navêjin. Lê îro PKK wayê xwe fes kiriye madem ki PKK ji ortê rabû divê devlet bê şert û merj mafê milletê Kurd ê rewa û li gor qanûnê navnetewî û yekîtiya milletên hatiye qebûlkirin divê vana qebûl bike. Gelek çekince û ew kene bertekene li hemberî wan nîşan dane. Yani îro Kurd nikarin xwe partiya me û çar partiyên Kurdistanê bi navê Kurdistanê ne doz li wan hatiye vekirin bi salan ne biryar didin digirin ne jî rê didin ki em xwe yani seranserê Kurdistanê an jî lewkê xwe bi rêxistin bikin. Her du lingemekirine qaydekî û girê dane nabêjin nav heye lê nayê de kolanan da di navgel de em xwe bi rêxistin bikin. Pirsekî dawî weke hûn berawerd bikin bi proseyên berê re vê carê gavên ku tê avêtin hûn cidditir dibînin hêviya we zêdetir e û ji bo çareserkirina pirsa Kurd dawî lê hatine ev mesele ye. Yani biraz em wek Partiya Welat Parêzê Kurdistanê ji nava wek hêviyek mezin em naxwazin milletê xwe re bişin û ne jî xwe bixapînin. Tiştê li ortê ye tiştê Abdullah Öcalan gotiye ji bo Kurda da tenê berdana çeka baş e em wê piştgiriya wê dikin lê ji xêrê wî em statû naxwazin mafê kültüralîst û nizam çandî û falan bi her awayî red dikin
ev peymanê bi dewlet re bi vî awayî qedera Kurdan bixebin bandorekî em viyaş qebûl nakin tune hesab dikin dibêjin ki gere mafên ji milletbûnê tên vana bên naskirin û pêvajoyekî nû ve em bivin şêrîkê ev Kurd û Türk eger bivin şêrîkê ev divê destselatdariyê de jî parve bikin Türk hazirin dewleta Türka hazir e ew mafê destselatdariyê bi Türka bi Kurdan ra wek şêrîkê parve bike dûr gumanê me hene Devleta Türk ji bo Türkên Kıbrısê an jî Kerkûkê çi dixwaze kêmasî îro di şertê îroyîn da Kurd vana dixwazin divê mafê dewletbûnê biparêzin. Gelek spas belê Dildar bêguman meseleyekî ku kokê wî di nav du salên dîrokê da îdî kok veda bi her aliyên xwe ve ji her qedin civakê ve tê nixaşkirin ev jî nêrîna cîgirê Serokê Partiya Welatparêzên Kurdistanê Cano Amedî bû ku bi vî rengî Kongreya PKK proseya ku dimeşe helwesta dewlet û desthilatê ya siyaseta Kurdan bi vî rengî dinirxîne. Gelek spas Abdüsselam Akinci de vagahîdan.